Dor vê mijarê şerê Iraqê û Îranê me mêvanek heye ji Dihokê Diktor Hewar Nêrweyî mamostayê zanîngehê. Diktor destpêkê tu gelekî bi xêr hatiye ew şerê heşt salan di navbera ku dihête hejmartin şerek dirêjtirîn şer di navbera Iraqê û Îranê de û ser astê navçeyê jî. Ziyanên wê heke em par vekeyn an dabeş bikeyn yên madî û siyasî ji bo Başûrê Kurdistanê. Belê. Gelek sipas bo evê derfetê. Bêguman ez hez dikim hindek wan şaşiyet şaşiyet rîporterê hewe gotîn ez îşare pê bidem. Êk şerê Îran û Iraqê kotayî nehatiye belku hatiye rawestandin ev e yek. Ya duyê jî hem ya giringtir şerê Îran û Iraqê dirêjtirîn şer e di seddê bîstê de di navbera du dewleta de hatiye kirin. Çunke me di zanistên siyasî de me çar cûre şerê şer me yê tey. Êk ji wan şera şerê di navbera dewleta de ye. Ev ca şerê ku çêbû şerê di navbera du dewleta de her çende jî hêdî hêdî sinûrê wê derbas bibû ku bibîte şerekê navdewletî yê cîhanî wekî şerê êkê cîhanê bo nimûne yan şerê duyê cîhanê. Bes di heman dem de karakterê wê ke dîmayîk têtin anku rawestîtin heşt salê tu yê bi temam digehîte lopîtka xwe û di heman de eger em pirsa cenabê te ser rawestîn bi taybet layenê siyasiyê wê ku taybetmendiya me ye em em hilsengandinê bo bikin û zerermendê serekî vê vê şerê de jî her Kurd bûne çi li Başûrê Kurdistanê çi li Rojhelatê Kurdistanê bîtin bi şêwekî giştî. Bi heqîqet ev şere şerekê malwêranker bûye bo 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 Kurda bi şêwekî giştî bo civakê Kurdî û her wesa bo doza siyasî ya ya Kurdistanê jî bi şêwekî giştî û di hemû dem heman dem de jî eger em mijara şer behs ser bikeyn komeka egera li ber dest in ke ev şere ev şere heşt salê di navber du dewleta de hate encam êk ji wan egerê here serekî her qeziya Kurdî bûye. Qeziya Kurdî çawa bû nimûne bûye êk ji wan egerê serekî ku ev şere dest pê bibîtin. Rêkeftina sala 1937 ê Îranê Îranê anku şahê Îranê sala 1969 ê pesend nekir. Boçî pesend nekir sala 1969? Çimkî 1969 ê Şoreşa Eylûlê gehişt bû lûpîrka xwe ya destkeftinê digel digel hikûmeta navendî ya Iraqê. Şoreşa Eylûlê bi serkirdatiya Barzaniyê Nemir we lê kir ku hikûmeta Iraqê bikevite ser çûkê xwe û danpêdanê bi bi rêkkeftina yazdehê Adarê bidetin û eve we lê kir ku ke ke Îran heta radeyekê destê wê heta radeyekê dirêj bibîtin ser mesela ser mesela xaka Iraqê û siyaset û pêvajoya Iraqê û her eve jî bû heta radeyekê be jî ke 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 mewzûê Şet el Ereb bihête êklakirin ke li sala 1937 ê hikûmeta Iraqê di wê rêkeftinê de dam yanî wekî mercek danabû ser Îranê ku ew baxêrê Şet el Ereb yê li Îranê derbas bin pêwîst e bi rezamendiya Iraqê bêtin û her wesa heta radeyekê bacekê bide. Bel 1969 ê ke hikûmeta Iraqê lawaz dibîtin bi taybet Digel şerê pêşmergêt pêşmergêt Kurdistanê û di jêr serkêdeke Barzaniyê Nemir heymena Îranî jî hêz dikevî ser Iraqê û Iraq digehite wê encamê heta radeyekê paşekişeş wê rêkeftina 1937 biketin û derencamê wê jî me dît jî ket sala 1975 ke ew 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 xiyaneta ku li qeziya Kurdî hatiye kirin rêkeftina Cezayirê de destkeftekî mezin bo Îranê dirust bîtin ku elesas Iraq Paşekişê wê rêkeftina 1937 ê biketin ku Şet el Ereb beşekî gelekî Şet el Ereb radestê Îranê biketin. Ke Komara ke Şoreşa Îslamî dest bibît sala 1979 ê rast hikûmeta Iraqê danpêdanê bi wê rêkeftina Cezayirê nadetin û û ev ê bîte êk ji wan mercê here giring û esas ku fiilen ev şere dest bibît. Ev ê êk ji wan egere. Egerekê dî here serekî bo nimûne eger em behs ser bikeyn Mewzûê hatina Komara Îslamî ya Îranê ser desthilatê ye û ev e dibîte metirsiyeke cidî li ser ser prosesa siyasî ya Iraqê çunke di êk salî hukimraniya Xumeynî de êk ji wan aydolojiyê here serekê di Komara Îslamî ya Îranê ji serkirdekê Xumeynî û Wîlayet Feqîh de ew bûye ke Aydolojiya şîîzma 12 îmamî derbazî dervê Îranê biket û Iraq jî zorîna wê şîî 12 îmamî ye bêguman metirsî bûye bi taybet bo rejîma Be'sa wê serdemî. Doktor, her çend evet di behsê ku li Başûrê Kurdistanê û kartêkirina wê ji destpêka şerî jî berî rêkeftina Cezayir ya xiyanetkaran e. Em ê biçîn Rojhelatê Kurdistanê jî li wêrê jî ku sinorek hevsinorekî gelekî dîr û dirêj di navbeyna her du welatan de û ku ji başûrê Iraqê dest pê kiriye ew şer û berev başûrê Îranê ve yê ku Rojhelatê Kurdistanê ye. Kartêkirina wê jî li wê deverê xirê ya Kurdistanî çend bû, çawa bû, çi şêwe bû? Tu zanî ez bi xwe ez bi xwe êk ji wan qurbaniyê di şerê heşt saliyê di navbera Iraq û Îranê bûyme. Ez bi xwe nîşteciyê Urdigayê Zêwe bûyme sala 1985 dema rejîma Be'es bombaran kirî û pitir ji 130 zarok kesê bêguneh hatine hatine şehîdkirin û dehan kes jî birîndar bûyne. Ev êk ji wan qurbanî ye ku gelê Kurd bûyne qurbanî û di heman dem de em ji bîr nekein hem hem laenê laenê Rojhelatê Kurdistanê hatine hatine bombaran bombebarankirin ji layê kîmyayî ve meqseda min ji layê hikûmeta Iraqê ve û hem jî Helebçe jî hate bombarankirin ji layê kîmyayî ve. Yani meqseda min di vê re de ke çawa Kurd di her du layan de bibo bibo qurbanî ya ya vî şerê heşt salî de û di heman dem de jî em ji bîr nekin ku rast e terkîza şerê heşt salî pitir pitir li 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 cinûbê Iraqê anku cinûbê rojavayê Îranê bûye bi taybet fokus ew li ser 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 bo nimûne Xurasan yan jî li Basre parêzgeha Basre bûye bes di heman dem de dema em berê xwe deyne salê dîmahîkê şerê heşt salî de taybet salê 1984 85ê bi taybet 86ê heta 88ê li wêrek kempîna Enfalê dest pê dibît 85 88 wê ve. Fokusa hikûmeta Iraqê hemî dikevîte Kurdistana Iraqê û li wê re malwêraniya şerî li vê re dest pê dike. Fiilen dest bi Enfalê tête kirin, dest bi qirkirina gelê Kurd tête kirin, dest bi kuştina xelkê Kurdistanê tête kirin bi taybet başûrê Kurdistanê de û bi dehan û bi hezaran kes hat careka dî awareyê Tirkiye bûn 88 awareyê awareyê Iraqê bûne Îranê bûne ve careka dî. Hine ev hemî derencamêt derencamêt evê şerê heşt salî bûne hem ji layê Îranê ve em dibînin ku gelê Kurd xisare dibîtin û bi taybet bi taybet û nexasme jî hem ji layê rejîma Be'sa gor bi gor ve. Belê Doktor Hewar Nêrweyî mamosteyê zankoyê di gel me bû ji Duhokê zor spas bo amadebûna te.